dixwazin xwezaya Kurdistanê talan bikin ji bo berjivendiyê xwe qirêç em jî ji ber wî ji bo berjivendiyê wanê qirêç em jî ji bo berjivendiyê gelê xwe û hatin evê derêka ji van re hemberê ji bo vî çalekî em jî dixwazin ji wan re bin bersiv. Lê bir herkes viya baş bizanibe gelê Kurd di dîrokê de jî li ber xwedaye û li hemberê nijarperestiyê wan jî li hemberê qirkirinê wan jî li hemberê mafê mervahiyê jî li hemberê mafê xwezayê jî li ber xwedaye em ê îro du sal ber xwe bidin. Ez bawerim xelkê Kurd û Kurdistanê yek birû rabe ser piya li hemberê vê neheqiyê hemberê vê nebaşiyê rabe ser piya û em ê roja înê çalekî heye li gimgimê em jî hatine piştgirî em ê roja înê li vî çalekiyê bin jî em ê ji nerazîbûnê nîşan bidin bir herkes viya baş bizanibe. Jest gava proje hani bikeve meriyetê zirarê wî çi ye? Zirara wî bi rêjberiyê re sedî sede ji xwezayê re sedî sede ji mervahiyê re sedî sede ji teyr û tuyara jî sedî sede wek hûn dizanin ev herema hani herema Erdhejê ye bi hezara metre bîr tên kolanê ji wê derê mesela çiqas tiştê mesela yek magnezyum derdik ve magnezyum jê tiştekî biçûk tenê ye dibêjin em ê tesîsê turizmê vekin lêk xelkê dixapînin wê tesîsê berjivendiyê xwe vekin dixwazin bi salê nodî de xwestin li van dera ji bo ewlehiyê vala kirin van gunda îro jî got pêvajoya got serokê gelê Kurd û dewletê navbeyna wan da pêvajoyekî dest pê kiriye ege ew pêvajoya here serî dibêjin gelê Kurd û Kurdistanê li metropola bizvirin em çawa pêşiya wan bigirin dixwazin vê heremê bê însan bikin bê meriv bikin ji ber wî wate yani ev manîdar e ev proja wan hanê hiqûq li vî welatê nîne qanûnê bingehîn esas nayê girtinê got dema qanûn û esas werin girtinê kesek li hemberî qanûna nikare tişkî bike lê vana di hoşê wî re aliyê din re di walî re dizvirin qanûnê wek xwe diguherin lê lazim tê ez jî wî baweriyê da me em ê li hemberê viya bertekekî mezin nîşan bidin hemberê vê çalakiya wana bê ehlaqî û bê qanûnî bê usulî em ê bertekê nîşan bidin got gel bertekê mezin nîşan bidin li hemberê hêza gel çawa ava dikişe vêga tiştek nikare li ber vê avê bisekine li hemberê hêza gel jî kesek nikare bisekine dibêjim nerazîbûnek mezin li hemberê vê projeyê heye ez bawerim çawa gumel metropola gelê gimgimê fitîla vê xistibin meşa vê agrê vê xistibin li vir jî wisa dixuye em îro vê salvera di nava dayîn û standinê têkiliya dane gel nerazîbû nîşan dide ez bawerim gelê vê heremê gelê Kurd û Kurdistanê û dostê xwe ve ew ê bertekê mezin nîşan bidin ji para bavêjin lewra çima ez dibêjim gelê Kurd û Kurdistanê dostê wana yekê Lazistanê bi eslê xwe Lazistanê ye ew hevala jî aktivîstê xwezayê ye ekolojîstê ye ew jî derbasê gimgimê bû me dixwast wî jî baniya bi rastî we pêra ew bikira lê ew gruba ku derbasê gimgimê ew jî nava wan da çû li hemberê vê talanbûna xwezayê xêncî Kurda hinekî kesê dinê jî nerazî bû nîşan didin ji ber wî dibêjim ew ê ji para bikeve bi ser nakevin. Weketê zanîn li vir li vê herema hanê santralek jeotermal tê çêkirin bi alîkar yan bêjin bi destê hinek fîrmayê biyanî lê beriya her tiştî ev herêm bi rastî bi xwezaya xwe derbasiya xwe dîroka xwe bihişta rûyê erdê ye. Ev bihişt dibe ney talankirin ji bo berjewendiyê em bêjin hinek dewleta û hinek kesa û hinek fîrma gelê herêmê dixwaze welatê xwe biparêze, dixwaze xwezaya xwe biparêze, dixwaze em bêjin erdû asîmanê xwe biparêze. Eger ev termal bê çêkirin, ev jeotermal santral bê çêkirin,
her çend li ser plan û proje wekî însanî masûmane tê xuyan lê newsayê. Mînakê viya dunyayê da gelekin li gelek jiya em bêjin avê germ derdixin bi ekolojî bikartînin wekî ji bo germkirinê û ji bo sereyan bikartînin lê ev der newsayê. Ev xebat newsayê ku tenê ava germ derxistin nine plan û proje hatê çêkirin ew madenê ku derkevin ew mînarelê ku nava avê derkevin ew zerarê ku zerar û xeserekî mezin bidin xweza vî herêmê. Milletê herêmê jî wekê bafê gerdûnî û îrada bi xwe bikartîne naxwaze em bêjin herêma wî bê talankirin herêma xwe diparêze û em bêjin xwezaya xwe diparêze. Ez bawerim sîstem dixwaze hinek tehrîbat di vê alî da jî li ser vî gelê herêmê bike. Ev jî ne însaniyê ne oliyê wê tehrîbatê mezin di olê da bê çêkirin, di xwezayê da bê çêkirin, di civakê da bê çêkirin, ji pêşer roja civakê da bê çêkirin. Gelê herêmê jî mafdar ku mafê xwe biparêzin. Dibe gelê hawîrdor, bajarên navçeyên hawîrdor û tevaya gelê Kurda û em bêjin di Tirkiyeyê da kî bê em însanin li xwezayê xwedî derbikevin li vê bihişta rûyê erdê xwedî derbikevin ji bo berjewendiyê fîrmayên biyaniyan xwezayê me neyên talankirin. Ev jî dibe ku belkî xwepêşandan û hewldanê vî gelê han nebesbe lê bi raya we bi raya gelek kesê we em jî dixwazin dengê xwe bigînin gelek qada û alîkariya vî milletî bikin. Di vir da her çend ebê desthilastar daha ji gel zexmtirin her çend ew serdest derkevin jî hewldanên millet û hêstê millet muhim e. Ez bawerim wê millet bi ser keve, ez bawerim eger gelê herêmê gelê hawîrdor jî alîkariya vê herêma han vê bihişta rûya erdê bike, ez di wê baweriyê de me wê gel ser keve. Di serî da politika devletê hemberî Kurdistanê li vê derê bi salan e gelek gundê Kurdistanê em bêjin li her bajarî da nevalakirinê da ji ber wê yekê ji bendavê avê bigire hetanê were jew termal bi dayeke mezin bi rastî em evî wiza dinixînin li her derê Kurdistanê bendav çêkirin gelek gundê Kurdistanê vala bûn çûne metropola da ji ber wê yekê îro jî li gimgimê jeotermal li vê derê dixwazin bine çêkirinê da gelê me ku li vê derê jiyan dike hemûkî wan derbara xwe bi heywana dikin jiyana vê derê hemûkî se bi heywana derbas dikin ji ber wê yekê jiyana xwe bi wê qirarî derbas dikin ev jeotermal ku li vê derê were çêkirinê da yê zirareke zem mezin bide xwezeya vira li gundê van dera jî em dinêrin gelê hevalên me li vê derê gund vala kirine çûne yê ku li vê derê mane ew jî dikarin derbara xwe bikin. Bi rastî ev polîtika dewletê polîtikek qirêj em evî qebûl nakin. Li sadece vê derê na li tevayê Kurdistanê bendavê giran çêkirin li vê derê xweza zirareke zem mezin dane Kurdistanê ji ber wê yekê evê berdewam dikin. Em jî naxwe zanin pêvajoyeke nû dest pê kiriye. Ev di vê pêvajoya nû da jî ku bînin em bêjin xweza Kurdistanê ha zirarê bigînê de em evî tiştê qebûl nakin. Ez jî weke Kurdekî Kurdistanîkî daxwaza me ev e em dibêjim re dewlet dest ji van filan projê xwe berde. Ji ber wê yekê bankeke min edinê çê be gelê me Kurdî ku Kurdistan vala kirine çûne metropolê Tirka di serî de ez jî tev em dixwazin ku bira di salê pêş da di mehê pêş da bizvirin werin welatê xwe werin gundê xwe ku gundê me vala nebûne ev gund de vala nebûne wana nikaru bata vê derê tahrîbateke mezin bidana vira da eva em bêj sîstem jî zane dewleta Tirkî zane gelê Kurd hetanê roja îro serî daneniye birê evê bizanbin ez bawerim gelê gimgimê jî bi wê çerçevê de em dinêrin
Li metropolê Tirka kê derê dibe yê werin em roja 24 Meyê daxuyanî were dayînê da. Ez bawerim min nahêlin yê ney çêkirînê. Li vê derê ew tiştê ku dixwazin çêkin çê nabe ez bawerim gelê gimgimê serkeve em ê bi serkevin silav û rêz. Neka ez çi vajeri plan mavat yani karşı daru beri kemir ağa meker yani. Yani sebep esto ki ra khara şona. Mesela tu kaç cemiyonu cem şonu tu dolma kulke dar. Vatu va insan yani millet mera zarar mevinu. Ama seyke şu dar berna o ki berna nafaji kulli har kulli şut berd. Neka yani ma neveşa. Neka bakma muhtacım yani. Zana. Maradı mı yani nesil ki maradı mı seman yani. Çünkü maya neveş değil maya mirena. Maseke nüz jeotermal, nüz jeso, nüz çuko zana. Eni kuli zarardan dakıl yani maya yani doğa yani. Yani kainat yani zana. Ayara mana ne vaziyim yani. Çünkü kalık babı ki ma hen kayta derbas kerdo. Mekama ran xarab derbas mavan ki mara dim yani. Duman mak mara dim. Daha yani rınd yok bir kere. Çetin mevini daha rınd yok bir kere. Yani iş kurara ber yani. Ama kan ya yok bir kere ma gerekte barki bir şey mi? İnno ma ne velat hesap barki ita ziyare mesi, diyare mesi, ita ecdade mayastu mezele mayita es zana. Ama ninse cavedim şimdi bra. Ayrı mana ne vazemi? Çünkü yani kesi pilabato melevni yani. Melevni. Yani melevni melevni. Hin vınıcağı sen vi avabiya yani se avabiya koy se avabiya dar se avabiya av se avabiya melevni. Tok levna avat zarar tul vinena. Neka her şey biyo pere ya her şey pere niyo brad. Yani vakti pere avacı pere kıymetini kendindi yani. Gerem mevajunu aleviyonu suniyonu Türkonu kurmanjunu gerayma mekimi. Tok ayke tuj zarar vinena iş zarar vineno. Hava ki bir kalerin tuj zarar vinena iş zarar vineno. Hayvan avat hayvan ne bana wey. Dar bejdi ne bana keve. Kuli zarar yani ayra ma mesela ne insantiya mesela ne kainato mesela doğa yani. Gerem way ne evicim yani. Ayra ma gere su hoşu kimi. Mevaj nereçi mevajım yani. Çünkü kulma zarar vinelim yani. Ama hanım gücü maşı hanım evki maşı kur evken yani. Gelecek kelime yani. Gelecek kelime. Yani ma hin teslim ne benim yani. Madem ki evki maşı nuvelat manmak. Velat teslim kimi? Yani ma gelecek kelime yani. Ma ekni benim yani. Pek çok ömrüm lan pek çok ömrüm yani. Mevaj ya katı terkeşi, caverdaşı, bebekti ikerdi. Ma bebekti ne velat kur bebekti gelmeye kim yani. Ne kelime bebekti yani. Man sevan jeotermal insan ma kulipya bir top ma kesinlikle ne navazel mi ne velatı xo ne daranı xo ne ava xo ne toprağı xo ma kesinlikle dinar mal ne kelmi. Efe varto inişkini ta varto. Ma jeotermal kesinlikle varto da navazel mi. Ağa ma ben o kalerin, hevaya ma ben o kalerin, ma tarıxın yön mi, ma terçide faydalanmışını bemek jeotermal böyle uğraştığın. Ma kesinlikle jeotermal varto da navazel mi. Varto ma bereketo, jeotermal feraketo. Millet kulitaro, ma yok terme, tenarme, deo aleviyana. Yani ayrıc ma van me kulimada destek be, vano yok mero. Ayrıc ma karşı me, yani hen destek mara bir ma karşı bendeyim me. Ma vazel mi ki deo çevri veya yok kulimada destek be.
kevetiye numane na darber numane na yeşiliye kuli heva bena. Ayrıca manu azin mi? Hayvan numane no. Yani tarım mı reno? Ayrıca karşı mı ne işi? Susuz beağ manen mi, beyok manen mi? Yani devamat aynı devecir kuli aynı yok deri semtleri. Yani bir hareket aynı yana çevrede. Mavazin mi ki dev doğru kuli malı yok bir yardımcı be. Var mı ki kazı başlamış mı meclis olmuş direnmiş mi her şey ben o. Ayrıca ma yok ni kelime yani ma tebiyanı da mı ne iş? Em bi rastî naxwazin yani va jest prosesî bütün insanê me bütün gelê me ra gelekî zerarekî mezin e. Li ber ku insanê me li vî welatî li vî toprağî da bavkalê me gelek emek kiriye emekek mezin daye. Îro li ser wî jî daxwaziya me ew e ku insanê me ji welatê xwe derkev her welatekî din nikan wî welatî jiyanê bike. Li ber ku em werin welatê xwe karê xwe îşê xwe em da rehet dikin li ser wî em kesinlikle naxwazin ku va jeotermal çêbe. Bi rastî zaten em heywancîtiyê dikin. Yani devlet jî vî yanî zanî qetqe devletê li ba me tune. Yani ku çawakî tune. Em li vî welatî karê heywancîtiyê dikin, em tarımê dikin, tarım jî düşük derecê da em gerekî dikin. Îro ku va jeotermal ku li vî welatî çêbe ekolojiya denga vî welatê me gelek xirab dike. Li ber wî zaten va xirabiya wî bütün zerara insananı, canlıyanı, hayvananı, böceganı, tarımıyı, cardı jî li heva akışa welat jî de giştü be. Em bawerim ku mesela li Aydınê li wan hêla ji va tiştya programê ya bûne, jeotermala ku çêbûne, li ser wî însan gelekî nexweşî hildaye. Em ji bo wî kesinlikle em razî ninin. Hayata me bi tarım û bi heywancilî ku bîyse ava me tarıma me hat birinê em jî mirine. Yani insanı vî welatî zaten bütün imkan olanağı wî jî heywancılık û tarım e. Em bahlî avê ne, bahlî doğayê ne. Em gelê me gelek bira hêşar bin, em rastî welatê cî bav û kalan em naxwazin ji çend insana ra pêşkeş bibe. Em giş bi hev ra dest bidin hev, em vê jeotermalê ra kesinlikle em razî dinin, em de ji nav û nabe. Bawer nakî ev çi dem û devranî dünya sergeli merakır fermanı Gazi hevara me geli vart yani Vek diruka memuzini alani Vek diruka memuzini alani باور ناکی وزبرتی me lidایی از نخوشی دست تمی وار تویی از برینداری تمی چاقلکی گازی هوا را تمی لیدایی Yaşam ne manen? Yaşam kedin ta her çima kedino dar berma kedino yani malçı marmulavnuma kedino hayvanıma yaşamış ne ben yani Zegulavu sari çiçek kenaya
Zegulavu sarı çiçek kenaya Pepu geç olan o torevaneno Pepu geç olan o torevaneno Keymin kena vayre derdu belaya Keymin kena vayre derdu belaya Ezhetan veş bini torin aleno Hem berbenu hem kalenu nalenu